Ji xanima Viyan Sabrî, Seroka Fraksiyona Partî li Parlemanê Iraqê dipirsim. Xanima Viyan tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 ev pêngave bi taybetî li hewe pîroz bît, hewldanên hewe, karê hewe ser girt, yekgirtina hewe dubare li hewe pîroz bîtin. Peyama hewe piştî pesendkirina projeyasa bi parêzgehbûna Helebçe çi ye? Silav rêz pê xweşhalîn evro ke zor bi keyfîn طبعا pîrozbayî li xelkê Helebçe dikeyn hemî Helebçiyan pîrozbayî li xelkê Kurdistanê hemiya dikeyn bi rastî evro ke em pê xweşhalîn wekî frakisyonên Kurdistanê sercem frakisyonên Kurdistanê bi êk dest bi êk deng bi êk kar Yani me yê şol kirî teqrîben ev maweyê du sala ye ev babete di nav encûmenên wêneran de. Ev rûke zor pê xweşhalên ku ev rûke em şiyayn yani evî yasayê teb'an tê perênîn û Helebçe bibî te parêzgeha nozdeh di nav Iraqê de we ya çarê di nav Herêma Kurdistanê de. Helbet pesendkirina projeyasa bi parêzgehbûna Helebçe kêmtirîn wefadariya beramberî wê qurbanî û nehametî û derdeserî wan birînên Xelkê Helebçe heta roja evrûke pê dinalin. Qonaxa piştî vê ji rûyê yasayî ve dê çi bîtin? طبعا بێشک yani ev roke طبعا em bêjin yani her roja em 37 sal tê partibî ser enfalkirina Kurdistanê. Lewma bi rastî yani em bêjin hem lêre rojeka dîrokî ya nexweş e û bi taybetî طبعا parêzgbûna Helebçe tiştekî xweş e. Yani pêk ve ye. Taban بالنسبة بۆ me ev roke me dengdan li ser yani parêzgeha Helebçe nûke fermî boye parêzgah ya 19. Pêwîst e taban hemî tiştê dîke yani mesela musteheqatê wê yet malî yet muwazene yet yani hemî tiştî her wekî mesela parêzgeheka dîke debî teamil gel bête kirin. Bi taybetî em bêjin nav muwazene de ew tiştê dîke. Taban me gelek careyê bas kirî madeka destûriya heye nav eslan nav em bêjin nav destûrî de madde 132 پێویستە ئەف مادەش بێتە تطبیق کردن طبعا پێشک طبعا ئەول تطبیق بێتە کردن مفروضە سەر تطبیق ببیت ئەف مادەیە سەر کە تعویضە ئەوان زەحایا یعنی لوکە ئەڤرۆکە یعنی حەلەبچە بریندارە هەر تنێ ئەم بیژن ئەڤرۆکە طبعا پیرۆزە بوو حەلەبچە کومە کرا پارێزگا بەس بتایبەتی تعویضە خەلکێ قوربانی دای ئەو خەلکێ ئەم بێژین ئەو سڤیل ئەوێت ئەوێت یعنی هزارەهان چۆن غازا کیمیاوی یعنی پێویستە طبعا ئەڤەش دووبارە نەبیبیت ان شاء الله العراقێ دا مە پەیامە مە ئەوە کو ئەڤڕۆکە ئەم شیاین وەکی فراکسیۆنên کوردستانی پێک ve bi yek deng em şên tiştekî bikin bo vê xelkî ew ê em bêjin çendahan sala qurbanî daye. Başe pêngavên diyên piştî vê ji rûyê yasayî ve xanima hêja dê çi min? Yani parêzgeha Helebçe weke nozdemîn parêzgeha Iraqê dê hejdemîn parêzgeh. Dê şêt wekî bibûrin wekî 18 parêzgehên diyên Iraqê sûdmend bîtin ji hemî imtiyazatan ji hikûmeta Iraqê ji budceyekê taybet. Yani piştî nûke ev rûke tiştê yasayî hate kirin xelas em şên bêjin nav encûmenê nûneran de me deng da madam me deng da mefroza serok em bêjin yani serokatiya wezîran ya hikûmeta federal ew jî vî tiştî berçav wergirî. طبعا تشتي ديكي ياساي هر هندية طبعا لازم بشيتة ناف جريدة داش طبعا أبانو كحال الحاضر ام بيجن جريدة الوقائع شكو أوجي وكي ياسابو فتصويت هذا كرسل وبتايبتيش طبعا تنيتا من باسكر يعني تشتي ديكش طبعا بيشتي يعني مفروض تعامل بيتا كرن القل حلب شاد نبتني مثلا بيجين عدد السكان هندية هون هندنينا بالنسبة بوما حلبشة طبعا تشتي معنوية نبتني بوما مفروض أبوها مي عراقي بولي بداخل طبعا عندك مثل سياسي هميا دنگدان ندا بس ام بيجين تشتي ديكش بيت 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 بشتي وبيت افجا تخصيصات مالينا افجا تشتي معنوية افجا يعني حساب كان هر وكي ام بيجين افروكا حدود إدارية حلبشة بيت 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 اوجي طبعا بيتا يعني بيتا نياسين طبعا بشتي ام بيجين تنسيق برا حكمتها فيدرال قال حكمتها هرم كردستاني و بابتانا همي اويت ياساي بشتي هنگي ده كرن طبعا قال يعني انجمني وزيران باشە. يا حكمتها فيدرال. خانما هێژا ئەو لایەنên siyasiyên nav lê hatedan dostên me bûn ev dûke hewl didan evê kombûna Parlemanê Iraqê ya bû pesendkirina projeya saya parêzgehbûna Helebçe têk biden kî bûn û bersiva hewa bi wan çi bû؟ والله هي راست أبابو يعني ما بچند جارة أم تشيلا لاليوان أم قلوان تاخفتين أو ندقوتن أم ديجي حلبچنا وأم باش الظالين يعني حلبچة برين دارة حلبچة يعني أجر أساسا أف أف جوران كاريا هات يكرر 2003. Esasen yanî yek li wan babeta ew ê hatiye kirin li ser esasê Helebçe bû. Fe em çûne lalî wan ewan taban pêş pêşî celse yanî çê bibît em çûne lalî hemî ew hêzên siyasî bi taybetî Şîe em çûne lalî wan hemî ji gotiye em di beşdar bîn. Bes bi rastî layeneke sunne ji hebû ku rastî yanî teqedum taybetî teqedum beşdar nebûn ya rast. Ve tiştî dîke jî yanî layenê dîke jî yê Şîî hindeka gotî me divê Tel Efer bête tê de hindeka gotî Zuber bête tê de. Me ji gote we baba Helebçe Helebçe tiştekî xisûsî ye Helebçe birîndar e Helebçe ne ev rûke ya bûye esan Parlemanê Kurdistanê denga serday esasen hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî ya ya parêzgaya nû ke ev fermî parêzgaya nikmel Herêma Kurdistanê bes ya mayê şeklê yasayî îtnaf Iraqê de fe yanî nabî bête girêdan hemî babet gel ê ku dû. Ewan hewl didan ku tiştekî bikin wekî dibêjin hindek deng hate kirin û hindek rabûn û hindek hindek muzayedetên întîxabî gelek cara ev tişt tişt tête kirin. Ya giring ew e ku ev rûke em şiyayin wekî frakisyonên Kurdistanî hemî beşdar bîn, hemî mewcûd bûn, hemî beşdar bûn, hemî ya ji me deng da û me hewlê xweş dan li gel dayênê dîkeş yanî bi hêwirî me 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 şûl kir ku bi şên em bêjin têper bibît û elhemdulillah têper bî. Baş e. Xanima hêja bi heşt qonaxan Proseya Enfalê ji 86an heta 89an li dijî miletê Kurd li ser destê min rijêma Be'esiya ji navçûyî berdewam bû. Zêdetirî 180,000 Kurdên bêtawan Enfal û cînosayd û kîmyabaran û zînde bi çal kirin. Heta roja evrûkê jî digel bîtin bi navçûna rijêma Be'es yek li dû yekê hikûmetên hatîne ser hikûm li Iraqê qerebûya Enfal û cînosaydan kesûkarên wan nekiriye. Pêngavên di vî maweyî de di destê hewe de mayîn li Parlemanê Iraqê. Aya hîç hîviyek heye ku hikûmeta Iraqê bihête neçarkirin qerebûya kesûkarên Enfal û cînosayda biketin yan jî gorên wan yên bi kom bibînîtin û rûfatên wan bo xelkî vegerînît? Yani bi rastî me gelek cara dawa kirî ku rifatet van kesêt qurbanî yani ew ê sivîl ku bigerê nebe. Ev e xalek bî. Xala dî min bas kir yani madde 132 ke destûrî ye dibêjî debî tewîz bêne kirin. Yani ew xelkê ew xelkê evval kirî ew xelkê mesela yani çûn qurbanî çûn wekî dibêjin yani şehîd bûn. Mefrûza ewan hemî aîlêt wan wekî dibêjin em bêjîn Yani tewîz bêne kirin. Tewîzeka madî, tewîza menewî bi hemî şekla. Bes heta nû ke bi rastî em şên bêjin hikûmeta federal yani muqesira li vî babetî. Heta nû ke ve çendîn hemî careş, hemî care her mesela wextê bîte roja 16 sê em basî Helebçe dikin. Em tête roja Enfala em basî Enfalkirdina Barzaniya dikin. Enfalkirdina 182 000 kesê sivîl, hemî jin, hemî biçîk, hemî dan emir yê Enfal bûn. Me ev behsa hemî dikirîn. Yani ev rûkel peyama xwe de me ya bas kirî. Hemî bayanet xwe em bas dikin. Bes heta nû ke bi rastî hikûmeta em bêjin ya federal yani ne ev hikûmeta bi tenê. Hikûmetê dîkê ji kevnar heta piştî destûr yani 2005 heta ev rûke nehatiye li bin wê îrada siyasî em bêjin ku fi'len bêt bêjît belê min di van bêjin em bêjin evan qurbaniya fi'len di tewîza wan keyne ca min bas kir menewiye madiye li hemî layene. Heta nû ke nehatiye bin wî barî. Belê. Eger hatiye tewîz kirinîş ev xelkê her hikûmeta Herêma Kurdistanê tewîz kirîn. Belê. Gelek spas xanima hêja Doktora Viyan Sabrî Seroka Fraksiyona Partî li Parlemanê Iraqê. Tu her hebî.